û alozî wekî zeyde bûn. Wê çi bê ji vî welatê hana? Ev welatê hewe çi jê bê? Weke wî got tu kî yî? Tu însanekî îrhabî yanî bi mana vêna. Û tu dibê filan kes temsîl dike û filan kes temsîl nake û ew te kî te anî bil esas? Kî te anî mana wê wadih û Sûrî parçe kirin. Em ê bêna em navin êma. We fêm kir mesele çilo ye? Beriya niha cem Kemal Bekkur wexta ez derdiketim û bi şeklekî wadih min ji milet hemû kê re digot û bi erebî min digot parçebûn esasen ne Şerqil Furat e. Ne em ê yê parçe kin. Parçebûn ji menatiqê nîzam wê derkevî, ji sahil wê derkevî, ji cinûb wê derkevî, ji vadirê dîtirkê wê derkevî, ne ji cema wê derkevî. Bes wexta parçe bû tu mecbûr î tu parçe kî. Niha cewaben ser mamoste. Me dîger şand wan dibêjin ya tu temsîla kê dikê, kê danî Şamê? Aliyê Beravê zanin te qebûl nakin û aliyê Swêdarê zanin te qebûl nakin û Bakur Rojhilatê Sûrî jî te qebûl nakin û Sunnî jî te qebûl nakin, Elewî te qebûl nakin, Êzîdî te qebûl nakin û Durzî jî te qebûl nakin û Suryan û Aşûrî jî te qebûl nakin. Ev û ne hilbijartinek jî çêbûyî û ne tiştek çêbûyî. Tu dikû reha kî te qebûl dike? Qesed me temsîl dike, xweserî me temsîl dike, lê tu temsîla xwe tenê dike. Û eger îro tu hatî te Şam xistî destê xwe, ev nayê me'na ku tiştê xwe ferz bike ser me. Heger şêwazê navendîbûyînê şêwazekî rast ba, miletê Sûrî li dijî Beşar re nedibû. Heger ev şêwaz şêwazekî baş ba, Sûriye 14 sal e nediket nava şer. Tecrübe bigir, aqil bigire. Wisa nabe. Welatên aram, welatên dewlemend, welatên ku perwerda wan li pêş, welatên ku miletê wan di nava aştiyê de jiyan dikin, welatên ku pirsgirêkê wan di asta herî kêm de, welatên ku alozî tê tune ne, ew in welatên nenavendî ne. Ji bo vê em di wan re vê dibêjin, eqlê xwe têxin serê xwe. Me hemû guhdar kir, taban xîtab cihê şehnazî ye û xîtabeke siyasî û beht e. Û divê hûn siyasetê fêm bikin ino kes di dinyayê de nîne karê derkeve wê bê ez ê vir parçe kim an ez ê wê dira dî parçe kim. Ji bo hedreta xorora hineka wilo xweş bibê bi wana siyasî derkevin û bê wela em ê Sûrî parçe kin. Na, evna nabê siyasî wilo bêjin. Bes bi şeklekî dîtir kê. Ku tu wilo nekê te re Sûrî parçe dikê. Ku tu Yekîtiya Sûrî çênekê û tu la merkeziyê qebûl nekê ya siyasî wana, tu Sûrî parçe dikê. Û ev li halê xwe dibê newek ji enwaê tehdîdê jî di nefsil weqt de. Ez ê niha ji we re tiştekî şîrove bikim mêzên min xweş ku birayê berêz. Ewel yek behsa parçebûna Sûrî kere dibêjim ez bûm û beriya çar pênc sala û min got ewe Sûrî parçebûnê la mehala. Çima? Ji ber ku ez bil esas ne berpirsyarê îdarê me. Fêm kir. Yani temam sibê min di îdarê de nînin. Û ez meşrûeyê duwelî dibînim. Yani meşrûeyê duwelî ferqa gelekî ji meşarî'ê meselen ku te terh dikî. Di wextekî de îdara nîzam hebû û û Rûsya hebû, Îran hebû, Tirk hebûn di wir de û tenaqud gelekî bû, Îsraîl neketibû xeteyê de. Heqîqet jî wilo bû. Di wî wextî de Te gotibana parçebûn alemê esasen digota te înfîsalî. Yanî ev na ser te merriqê bû te înfîsalî te înfîsalî. Fêm kir ji min. Siyasî nabê derkevê wilo bi şeklekî wadih bêjî. Bi siyasî wê le mihênê ji te re. Wê çilo le mihênê ino ku em negihina sîxekê mana tu ti sebebî te Sûrî parçe kir. Û li vê derê weke dibêjin naxwazin ke îdara tarîxiyên bixine stûyê xwe de. Wev tiştekî tarîx tesecilê ne tebîî ye. Û niqmeta ereba li dinyayê hemûkî jî çê bibên welatekî ereba hebû kurda parçe kir. Bes niha sual di vir de ye û ez ê niha ji we re bêjim. Ev tiştê mamosta Aldar Xelîl hemûyî gotin. Ku pêk newêne. Colanî pêk neanî. Yaxî êma em Yekîtiya Sûrî dixwazin û bes em la merkeziyê federaliyê dixwazin. La merkeziyê siyasiyê yanî federaliyê ha. Yanî ferza tesmiyata dileyzin û ew na bes la merkeziyê siyasiyê ew bi xwe di ilm el qanûn el duwelî de yanî federalî ye. Yan hukûmzatî ya ji mentiqata tenê re û yan federalî ye mecal tê de nîne. Bes niha ku dewletê dinyayê hatin û mesalihê xwe yek sahil bir û yek cenûb bir û li vayê reş xistin û Sûrî parçe kirin. Em ê bêna em navin êma. We fêm kir mesele çilo ye? Beriya niha cem Kemal Bakur wexta ez derdiketim û bi şeklekî wadih min ji milet hemû kê re digot û bi erebî min digot parçebûn esasen ne Şerqil Furat e. Ne em ê parçe kin. Parçebûn ji menatiqê nîzam wê derkevê, ji sahil wê derkevê, ji cinûb wê derkevê, ji vadirê dîtirkê wê derkevê, ne ji cema wê derkevê. Bes wexta parçe bû tu mecbûrî tu parçe kî. Niha cewaben ser mamoste Aldar Xelîl dibêje ino muesesatê dewletê lazim e vegerin. Tebîî ye muesesatê dewlê hicre we cewazata, tescîlê, xirac qêdana ê zaroka wana û û muesesatê ê muteelliq bi hikûmeta merkezî wana. Teyib ku nevegeran hel çi ye? Hel besît e gelekî. Mamoste Aldar û û îdara zatê rêz û îhtîram ji we hemû re. Saziyê we hene, muesesatê we hene. Berê wexta nîzamê Beşar el Esed bû muwezifekî tenê dihat ê mudîr el mentiqe bû ser hemû ka diweqand. Û we mewalîd disecilandin û we hemû tişt dikir. Niha jî wilo bikin. Sicilatê xwe vekin, hûn bisecilênin. Hûn mewalîda û xiraçqêda û hemû tiştî hûn bi xwe bikin wew na. Ne esasen bila newine cem we ew ê hikûmetê. Esasen bila new ne lazim in jî werin. Û rojekê ku meselen gihane hevdu ew na sicilatê we hazir in. Tiştekî dî ez ê bêjim û gelekî muhim e û hemû em zanin vî tiştê hana. Em ne hemû dibêjin sicilat û ewraq û hemû ka tirka birin. Tirka birin û birine cem xwe. Yanî niha bil esas cem menatiqê nîzam wana de teratika xwe dernakevin û niha hemû ê sixte ne. Hemû ê pera ne bi sixte ne. Ê heqîqî hemû kaxet cem tirka ne. Tiştekî hikûmeta merkezî nemaye hemû birin tirk cem xwe ne. Fe tu dawa çi dikê kî werê cem me yanî? Yanî kî werê cem me ji cemaetê Colanî we nebe kî werê cem me? Na ti saziyê te hemû hazir in. Muwezifê xwe deynin, mudîr mentiqa cem xwe deynin û keza weke ku û berê çê ebeden wexta ku berê nîzam hebû û hemû kaxetê xwe we çê dikirin we nake nefsa wa sicillata nefsa wa çîka hemû ku bila destê we de bê. Hûn ne mehtêcin ê ku Colanî ji we re bişînê an îtîraf bikê wele ne îtîraf pê nekê. Leno bil esas Colanî ne mu'teraf e pê. Û niha cenabê te bi xwe jî te digot, te çi digot? Te digot kî te aniye? Tu kî yî esasen? Kî tu şer'iyeta te aniye? Tu bi întîxebata hatî, tu bi çi hatî? Xwe fêm kir ji min. Hel ev e. Ez bi hêvî me hemû saziyê me yê îdara zatî dest pê bikin û hemû kaxetê xwe bi istisna cewazat. Cewazat ji Şamê jî derdikevin ha. Kî niha karê bişiyêne Şamê ji sefareta wanakê derdikevin ne mişkile ev ne. Bes saziyê xwe yê dîtir kê. Hemûkî bidine karkirin û şixulkirin û sicilatê xwe vekin û muwezifê xwe û keza û wina û teb'ê we ne. Cehnema wa kirî tên wille nayên wille îtîraf dikin wille îtîraf nakin. Bil esas faqid şey la ya'tî weke bi erebî dibêjin. Yekî şer'iyet cemê nebê. Yekî şer'iyet cemê nebê te çilo şer'iyê diyê de? Wê çilo şer'iyetê dê te? Sê çar tiştê duwelî hene birayê ezîz. Matar û bank û cewazat evna murtebitin hukmen bi qanûnê duwelî hikûmeta merkezî. Te bil esas uqubat ser êna rabûn û bil esas ew nekarê tiştekî bike. Yanî matara heta ya ya Şamê bi nisbe ji wî re bi nisbe ji wî re heta matara Şamê Nayê vekirin ji ber ku uqubat hemû li ser wî nahene. Teyb wê çilo wê izin dê metarê Qamişlo deriya Munezema Teyaran Duwelî li Teyaran El Medenî ino Qamişlo jî metarê wê nakê bişolê. Bila neşolê. Kengî ew hikûmet hate guhartin û ew ket û keze û ew na yan parçe bû wî wextî dikarê bişolênî. Bes wilo bêhtir textê lê dikê. Wexta tu dibêjiyê de va me muesesat vekirin û ez ne mehtêcî ne hikûmeta merkezî me ne ji vir û ne li wir. Saziyê xwe bikine saziyê dewletî û ev lazim e û ecel jî. Û wa wir gava dua we berî wan akê avêt. Wela min muesesatê xwe çêkirin û va ehwal medeniyê cem min heye û ez hemû tiştî dikim û ew nake û ez ne mehtêcî te me. Tê dirûnê ser meysê min re tu dirûnê, tu narûnê cehnema te kirî. Û ev divê werê kirin. Niha xitwa di dua meyzêna. Ez ê careke dî tiştekî bêjim gelekî muhim e. Me nava xwe gelekî paqij kir. Û heqîqeten jî. Û ez va gotinê wilo naxwazim ser weşanê. Ez tişta dibêjim û xilas gerek ez bila ekes bes mutabe û keza wina di nava xwe de di meseleyê eskerî û wanakê de gelekî paqijkirin çêbû. Islahî dewra wanakê gelekî zeîf bû û ketin. Û îro tesrîhatê mamoste Îlham Ehmed jî gelekî wadih bûn. Got yanî em muhawele dikin gelekî û me muhawele kir û tiştê ser xwe me kir. Yanî ino me hawiland ino em guftugoyê bi nîzamê re bikin û em bigihîne helekê û keza bes nîzam ji me baz dê bi sebebê dixûtê tirka. Ne wilo got? Bi sebebê dixûtê tirka. Îzen mana tu li vê dirê çi çêbû? Islahî xitwekê ketin. Û çavê me ser wa vekiriye. Û tirk qebûl nakin ti ti mafî bistênî. Tirk qebûl nakin ey şekil ti mafa bistênê nîhaiyen. Û Colanî tiştekî wî nîne. Colanî ne muesesatê wî hene, ne tiştê wî hene ji xeyra diziyê û teşlîhê û û uqûdê wehmî û darawa tiştekî wî nîne. Allah wekîl. 14 sal e muesesatê we hene. 14 sal e saziyê we hene. Petrol destê we de ye. Genim destê we de ye. Av destê we de ye. Kehrebe destê we de ye. Hûn mihtîcî wî û çi ne? Û weda li wê derê wellahî bi hezar carî wedayê Şamê û Sûrî wanekê hemûkî jî baştir e. Ser miletê xwe bişixulin. Nav xwe de xweş bikin. Saziyê xwe çê bikin û muesesatê xwe dest pê bikin. Eyn weke wexta berî nîzam çilo tê de bû. We çilo dikir berî? Tiştek nebû ha, mudîr mentiqa bû û te çû te zarokek tseciland, lazim bû ser wê kaxetê mudîr mentiqa biweqeyênê û divegera daîra nifûsê. Teyîb wê mudîr mentiqa hûn deynin. Yekî ji dem xwe wê mudîr mentiqa deynin û xilas bila ew serê biweqeyênê û sicilatê xwe çêkin û keze. Kengî tiştek çê jî bû ew na têra jê sicilatê xwe û ew na bes te elemê naatlênê. Te milet naatlênê. Te zarokê elemê tsecilênê, te mederis mektebê xwe te divekê, te umûrê xwe hemû heyata xwe te dimeşênê. Û li vir divê hûn vê nakê bikin gelekî muhim ba. Û hemû tişt cem we ye. Hemû tişt jî li cem we heye. Bes bi tefîl bikin û bişixulênin û intiha û ev ne muhim a. Meyzêne ev salek çêbû teqrîben niha kêmî salekê hatiye etlandin ji ber ku nîzam ket. Ez ê carekê tiştekî bêjim hevalê me heger ji weyê Beşar yanî Ebu Mihemed Colanî weke Beşar el Esed hûn gelekî şaş in. Beşar el Esed reîsekî mueteref bû û resmî bû û bavî wî reîs bû. Ev na kî ev na kî? Ev na kî ev yekî îrhabî ye û ferqa wî û Beşar gelekî heye û muesesatê wî û ne şer'î ye. Ev kurê kera ye bes ev ya kurê reîsa bû. Yanî weke bi kurdî cem me dibêjin. Ji ber wilo ferq gelek di qebêna wa de heye. Heger hûn bi temane wella ew jî muesesatê xwe weke Beşar berê bênê û keza û hemû tişt vegerê û we Beşar bedilan de bi Ehmed Şerat ew hûn gelekî şaş in di vir de. Xwedê Ehmed Şerat heyata xwe de nabê resmî û wê ye mênê û mênê û ez ji we re dibêjim û ser me hesêb bikin ew di Idlibê de jî namênê piştî fetreke dî Tirkî. Yanî heta di Idlibê de jî wê vegerêne eyn Idliba wî weke berî. Yanî dewleta şîn wî anî şoxlê xwe jî pê kê û dîsa wî vegerênê Idliba wî. Ji bo hûn zanibin. Û di wê Idlibê de wê wa wezeyên li vîce dewleta şoxlê wa bi wa heye û wî di wê wê derê de jî wê tefênî. Û ne dibê dewlet û ne dibê tiştek. Ji ber wilo meşrûê xwe bidine pêş. Li gorî fikrê Serok Abdullah Ocalan û wî miletê di nav xwe de ê ku hûn dibê miletakî em bi hemû karan e û hûn behsa manifestoyê dikin. Îro tesrîhatna we gelekî Tirkiyê de jî behsa manifestoyê we dikir û namê serok jî gihana we me enû piçkekî kevnin ji bo em heqîqetê bi milet re bêjin wina û hatibûne veşartin bes niha we bi kar anîn û tiştekî gelekî baş e. Wevna tiştekî gelekî baş e. Ê ku ji eşîra re şiyandin û ê ku ji xortê Ewropa re şiyandin gelek name û ewna nûka niha derketin û evna tiştekî gelekî feyda wê nakê hebû heqîqeten. Ji ber wilo min nexiste mesela bin karê islahiyate na. Bilakis tiştê ku min gote wa xelat jî bê û nara ne ez nebê xelat tiştê ku ne rast jî bê ku feyda wê hebê devê xwe navekin. Bes ku tiştê rast jî bê û medereta wî hebe, na em ê dikin. Û tiştekî bi xedda nezer rast bû la ne rast bû, gelekî tiştekî pîrozî bû û tiştê çêbûyî û ev civînê ku çêdibin û di nav milet de û ew hereka hemûyî çêbû û ketine nav miletê ê zimanê dîtirkê de û civîn çêkirin û û mefhûm li umet dîmoqratiyê ji war şerh kirin û umûra keze ji ber ku ev erebê ku di nav te de divê tu wa kesib bikî. Niha yekî ehmeq wê derkevê û serê wî çarqorzî û dixwaze tirajê şûr û tiharê şerê dinyayê hemû kê bike kurd û kurdistaniya. Bilakis tu vê derê tehlûketê dikî û di Ewropa ji me re rûniştiye û raştiye şûr û wê çê kurd û kurdistaniyê lazim e şerê filaha bike û lazim e şerê aşûriya bike û lazim e şerê erebê di nav me de bike û şerê dinyayê hemû bikî bike ji bo kurd û kurdistaniya wan e. Ev mefhûm e. Şaş e. Siyaset siyaset li eql e û ne siyasa ewatifa ye û şiarata ye. Ji bo hûn zanibin. Ê muhim ji me re ew miletê di nav me de ye, di mantiqa me de. Ew jî bi meşrûiyete qane bibî. Û vî miletê hene tu wî karî qane bikî. Û tu bêjî de ev in mezayê federaliyê, ev in mezayê konfederaliyê, ev in mezayê umet demokratiyê û hêdî hêdî keza we bes. Wexta Sûrî parçe bû ew ê bi te re bê. Naçe bi wayê dîtirkê re nabê wela ez ê çim vayê dî re. Ê çû bila herê ji mentiqeyê. Di heyata xwe de tişt bi sîleh tenê nayê. Ku siyaset nebê û siyaseka rast li serê kar bikin meyzê ne. Dewletê dinyayê hemûkî bi xeb û hîla çêbû. Ne bi şer û ew ne. Û hezarê cara me ev tiştê hanakê gotiye. Ya muhim niha ino Em li cihtin xwe vegerin niha û nemînin li hêviya wela em ê tifiqin bi Colanî wela em natifiqin wela keza. Muesesatê xwe vegerênin, saziyê xwe vegerênin weke berê mutîr mintîqa deynin û keza û tê Colanî nayê Colanî qebûl dike qebûl nake wî wextî bû emr waqi. Meyzêna. Elman çi dibêje daîmen mesel cemîye? Çilo bû digotin bes deqekê ji bo ez biro dicin min ser Kurdî. Dibê ku şoxlê ku te kir û heta neyê te jî bê maş te re. Yani keter cema wî. Yani niha ku tu çi xitwê bikê û tu bisebiqênê weqit ew ji te re ma. Navigerê paş. Yanî niha wexta tu muesesata deynî û tu çikê deynî û tu hemûyî hazir kê û tu mehakimê xwe deynî û tu saziyê xwe bidê şixulkirin û ehwal medeniyê tu bişixulênê û keza wela kevna wê ji te re mênî. Tu navigerê paş. Tê were bêje Colanî wela ez ê hemûkî careke dîtir kê xira kim. Na. Gava hate avêtin ji te re ma. Ji ber wilo divê zû werê destpêkirin evna. Mehkema, ehwa daîra nifûsa, çi daîrê dî Tirkê heta ê bitrolê heta ê vayê Tirkê hemûka hemûkî hazir kin û hemûkî bikine muesesê resmî û keza wewna û her însanekê herê kaxetekê derxê zarokê xwe bisecilênê mewalîdê xwe dizanê niha çiqas mewalîd çêbûne ji serê salê ve jinga Beşar ketiye heta niha yek nehatiye secilandin. Ev şaşiyeke mezin e. Şaşiyeke gelek mezin e. Hemûkî vekin. Erê hemû mozif jî weka hevala Zozan danî hemû mozif jî niha li nefsa wana kêne di rûniştîne di mala xwe de û tiştekî nakin. Wa mozifa hemûka vegerên li şixulê wa. Wa mosifa hemûka jî vegerêne şixulê wan nakê. Gelo di vir dikarê musawemê heta pê re jî bikê. Were cewaza bide min bes ez ê tebeînim ji milet re. Û dûv re ez ê sicilata dime te min ji kê re derxistiye min ji kê re dernexistiye û eger tiştek çêbû yanî ne dimnê îtara hikûmeta merkezî de wî wextî hûn karin biştexilin û ew ne. Piştî te xetwa avêt û te gav avêt maş te re. Fî sicil medenî fî menatiq îdare min zeman. Bavê Rêzan ez çi dibêjim û tu li ku derî? Erê em zanin fî min zeman bes naşixulin li hêviya hikûmeta merkezî ne. Û hikûmeta merkezî Colanî nikare werê û nikare esasen muwezzefa bênê îdara zatî û bişixule jî li wê derê. Çima? Ji ber esasen sicillat ne destî wî de ne ê ehwal medeniyê. Tirk nehatinê de. Birin. Bi sedê şahînata hemûkî rakirin û birin. Û êma li hêviya mufawedata ne Colanî re ji bo ku Colanî weke Beşar vegerê û sicillata wana vekê. Ne lazim e. Heta xitmê cewazat edne. Ê hê baştir. Birayê min karin hemû tiştî bikin. Bes weke ez li we re dibêjim dest pê bikin yanî niha gelek kar çêbûn û heqîqeten jî yanî şerê islahiye hate kirin di nav xwe de paqijkirin gelekî çêbû di nav esayîşa wanakê de gelek paqijkirin jî çêbû di nav milet de gelekî niha texîrat çêdibin di aliyê aborî de jî ew jî wê çêbin gelekî û hê wê pêştir kevî aliyê eskerî zêra aliyê eskerî zêr zêra. Maya bes mesela îdarê û saziya wanakê jî divê acil niha dest pê bikin. Bizabit aynen hiceta we jî cem we heye. Hiceta we jî heye. Esasen hikûmeta Şamê nîne divê malimê biatilênin qey. Û ev tiştekî gelekî gelekî giring e ku dest pê bikin. Û ez zanim nêzîk wê dest pê kin vê jî. Ez zanim wê nêzîk dest pê kin. Bes va xitwatê hena divê niha aynen hûn bikine muesesatê dewletekê. Heta aynen divê vî çavî hûn li xwe meyzênin. Eyn weke muesesatê dewletekê divê çê bibê hemû ji hemû nahiya ve. Û kengî guftûgo di neqebêna me we di çêbû û teahudat duweliyê û weke Mamosta Aldar Xelîl gotî Ferensa û Brîtanya û keza û teahudat û vî çiyana çêbûn û ketine guftûgoyê de û ji bo Sûriyeyek weke her ger ne ji mesleheta dewletê herî mezin bê ku Sûrî wî wextî parçe bibê û ewna em jî tebayê wê muesesetê me hene em hazir in ji hemû tiştî re. Û parçe bû ji xwe me muesesetê xwe çêkirin me hemû tiştê xwe çêkirine û û em karin cih de bes navê wan biqilbên em xilas. Û ev niha tiştine gelekî giring in û muhim in. Em ê werina ser meselê dîtirkê. Îro li Bakur gelek xelk derket û hemû jî dawa berdana Serok Abdullah Ocalan dikirin ya fîzîkî. Û milet giha qenaetekê gelekî baş û çavê wanekê gelek vebû û careke di Tirkiyê heta li Bakur jî islahî meşrûê wanekê têk çû. Û hûn dibînin niha ev teslîhatê ku derdikevin û ewna jî ji qewetekî gelek mezin tê. Ji qeweteke gelek gelek mezin tê û esasen heqîqeten jî ji serokatî bi xwe tê. Ya niha herî mezin planê islahiya wanakê teqrîben li erdê ket. Ew qa civînê ku çêkirin li Bakur û ew qa çûn û hatinê wana îro milet derket çi diguhêjê? Milet derket got divê serok derkevî. Fîzîkî derkeve û ewna wî wextî em ê bi tişta qebûl kin. Ev cewab bû ji wan re, ji bo hûn zanibin. Ji wayê ku civîn çêdikirin û gundo gundo û diçûn û dihatin û nav milet de û muhawele çi dikirin? Muhawele dikirin ino şexsiya serok bikujin û bê va miletê kurd wilo dixwaze û keza wilo û bi tişt ne wilo pîsik wanankê qaneh bikin. Milet qaneh bikin. Ino va ev daxwaziya milet a. Û ev leyîstika hanakê kevna gelek cara jî Erdogan leyîstiya. Heta ser ma li Rojava leyîst. Mesela Efrînê û tewqîata û ma meselê wilo û keza û nav milet de û milet me dixwazê û milet Tirka wilo digot digot milet me dixwazê. Milet irhabîye naxwazê. Û kirine hincet û birine dewleta hemûkî û keza û ewna li vir li Bakur feşilî bi wan re. Li Bakur bi wan re fe'len jî feşilî û nikarin niha milet bixine hicet ji xwe re. Ev tiştekî gelek gelek muhim e û giring e. Û planê wan ke hemû li erdê ketin. We dît jî gelek siyasetmedarê me yî ê herî mezin û ew na xwe dane alî. Yani neketine lîstika islahiya de. Çanda ketine tê de ne Kurd in jî. Bi Dem Partî got dî Dem Partî gelek hene tê de ne Kurd in jî yanî hinek Ereb hene, hinek Elewî hene, hinek Tirk hene, hinek gelek tê de hene di wê çikê de. Bes Kurdê me yî ê herî bi nav û deng neketine ti leystokekê ji leystikê wan de. Piçikekî mamosta Ahmet Turk ewla wê nake bes pê hesa cihda xwe kişand û neketa xetê de ji bin nîj vê mesela de. Taban wexta plan dikevê û we dît îro yani hevalê me çiyê jî kul wuduh çi gotin got ku serok fîzîkî dernekevê bi nisbe ji me re hemû tişt sekinî. Ê ser xwe me hemû kir êdî xwestin. Ji xeyra wênakê çi derkevê û çi bêjê serok û na rêz û îhtîram jê re û na bes madem fîzîkî derneketiye nayê tebqandin. Û miletê Kurd nexeşî ma. Yekî 27 sala di hepsê de ye û cem Tirka ye û nahêlin ne derkevê û ne tecrîd serê ye û nahêlin bi miletê xwe re biştexilê û eye tişt û tu werê çi ji cemê derkevê tu pê weke kora tu bimeşî. Nabe ev tiştê hana. Miletê Kurd vê ne qebûl nake. Miletê Kurd ti carî vê ne qebûl nake. Ka wî derxe û bila vegerê nav miletê xwe û wana û çi dibêjî wî wextî em hemû pê re. Û heta ku çi jî bêjî jî em namê pê fikirin tebîî ev tiştê hene. 27 sal serê bihurt. Ne rojek û ne du roj û ne sê roj. Rêzek û îhtîrameke gelek gelek mezin jê re ye û çi bêjê weke wî ye jî. Leno fikir fikirê wî ye wewna û hemû em pê re ne. Bes ne vî rengê hana. Bilakis wexta ku em bêjin niha em ê dû vî meşin wewna Tirkiyeyê bêhtir cem xwe hêlin û bilaks em madarata wî dikin. Ji bo wilo gelek heval niha dikevina herekê de. Yanî li Bakur derketin muzaharat, li vê derê niha li Ewropa jî wê derkevin ji bo serokatî û berdana wî muhamî ketine xeteyê de çûne cemê muhamiyê wî nake vê çar sala pênc sala tedî 150 muhamî heye bes dîfaa wî nake dike ji hemû dinyayê 150 muhamî heye ala fikra û reîsê lecna wa heye niha muhamiyê wê ê esasî reîsê lecnê hemû ew jî çûne cemê li wê derê û ez zanim niha wê dawkin di Ewropa û hemû cî de û nake alem milet derkevê. Derkevê û nerazîbûnê xwe bike û bêlazima fîzîkî derkevê û esasen muhakema wî nakê xilas bûye. Feser çi esasî cem wa ye? Û ev jî tiştine gelek gelek giring in. Bê wê nakê eye tişt ku derkevê divê 100,000 carî em pê bifikirin. Heqîqeta vî şûr. Û her bijî ji hevalê me re niha yên rojava wana ew jî ku tiştê ku cem serokatî derdikevê diyar e ino gelek tişta jê fêm dikin û gelekî jî dixine bin xizmeta xwe de serê kar dikin. Tiştekî gelekî baş e. Weke hevalê me çi çilo serê kar kirin wexta derket û ego a em jî bi aştiyê re ne mişkilê sîlah ne mişkilê va sih insan me sîlahê xwe jê şewtan bes kerem kir ka xitwa dûwa bikin. Yanî çi tiştê ku ji serokatî ji wî wextî derxist wa jî xiste pê kar kirin. Ev tiştekî gelek baş e. Rojava jî divê wilo pê kar bike. Bes bi aqil taban. Bi mantiq. Çi derkeve ser her du çavan em şikilê me lê meyzênin. Wela ez zanim ev nakê ji ku derê derketiye. Û li gorî wê nazê filan xutwa di duwa jî kim. Bes ez nayêm xwe teslîm nakim. Tabii ev tiştê hene. Yek cem dijmin e 27 sal e û di hepsê de ye û tecrîd serê ye û werê meselen ji cemê derkeve wela sîlahê xwe hemû deynin û hemû xwe bidine kuştin meselen. Kî vê nake? Kî kes vê nake nake. Bes wexta derkevî û di nav miletê xwe de bî û di nav hevalê xwe de bî û keze û ewna û rûnê biwara û çi qerarê wî wextî derxin hemû kesê wê tenfîzkê cih de. Tiştekî tebîî ye. Û ji roja ewil dest vê nadibêjim. Û bi rastî jî me fikrê me û ê hevalê me gelekî weke hevdû bû. Min çi digot jî wanakê jî teqrîben weke wênakê derdiket. Sudfe bû bi hevdû re derdiket ji ber ku diyar e tefkîr seh bû. Û niha jî tiştê ku em dibêjin li Rojava û ew çêdibe ji ber ku mentiq û rast ew e û ewna sudfe ew jî wî karê henekê eyn bi cih tênin. Ji ber wilo ez ji hevalê xwe yê Rojava re jî dibêjim li gorî fikrê serokatî wanekê saziya xwe bidine pêş. Û muesesatê xwe hemûkî bişoxlên û li hêviya Colanî û xeyrî wê wenakî nemînin. Eslan gereke ne wê cem me. Gereke ne wê cem me hûn weke dibêjî tewqîa û xitma jê bistênin û wenakî bi xatirê te til Şamê û em li cihê xwe. Û min xwest ez vê nama hanakê bigihênim. Tamam. İsem kibla Zor baş yani baş. Baş sabi. Ez va kibla ra waratî me lêv yawê me werin û nayîn. Ji ez dema wilo bedlînim. Kerem kevala Zozan nerîna te çi ye li ser va tiştê min bigotin yanî niha bi rastî jî yanî Derkel bi hêviya wana kê nesekinin yanî saziyê xwe hemû ka bifalênin. Hemû umûrê xwe wana kê îtîmadê ser vayê Tirkê neberdin. Tu çi dibêjî? Tabii vana giring in mamoste yani belkî ez gor nirnam bêjim vana hinekî yani em bêjin tam zêde dereng na yani heke ji vir û şûnda vana pêş nexin dest pê nekin ez dibêjim em ê dereng bimînin. Bi rastî min gava dî nivîsan ser talîqê jî min got vana beriya ku yanê îşgala li ser Efrînê were kirin berî ku Efrîn were îhtîlalkirin ev saziyên ku niha em behs dikin heta ê dewletî ha zanê daîret dewletê hemû ketin destê ê wê çaxê em bêjin rêveberiya xweser tune bû ema ketin destê kurda de em bêjin wê çaxê heval li wê derê bûn. Mehkema da bigire, hemû muesesêtê dewletê sicilata bigire, heta cihê merkezê nifûsa mesela yanê hem ne tenê mehkemê ê gel bûn, mehkemê dewletê jî me ketin dest da zanê. Hemû daîre ketin dest da, bi rastî Efrîn bûbû weke dewletekî. Yanî dinyayê jî a jî hebû. Tê bîra me wê çaxê çaxa ku êrîş li ser Efrînê çêbûn, dewleta Sînê li ser televîzyonê xwe got ku dew NATO şerê Efrînê dike ku Efrîn ev 58 roj in dewleta Efrînê şerê NATO dike. Yanî ew ji xwe berê nebû bi rastî Efrîn wê çaxê bûbû dewlet bi rastî. Hêzê xwe li wê derê, hêzê leşkerî li wê derê çêbû. Bingehê Rojava bi rastî di Efrîn de dest pê kir wê çaxê. Ê niha Rojavayê Kurdistanê em bêjin bi vê hêzê mezin tabî yanî hemû destketîn ku heyî herêmekî rizgar kiriye. Tiştê kêm ê ku heyî ji xwe niha tam ez dibêjim erdiya wê çêbûye. Birêz Aldar Xelîl jî yanê û tasrîhatê wan jî û ê Îlham birêz Îlham Ehmed jî û ê Dûl Hesekê ew civîna ku çêbûye ê partiyên dîtir jî daxuyanî dan vana hemû tu bi hevdiva girê dê êdî mirov karê bêjê yek yek deng derdikeve. Û tasrîhê ku şerî jî da bi rastî jî ti hêvî tê de tune ye yanê. Ji ber vê yekê niha Rojavayê Kurdistanê quweta herî mezin em bêjin li ser mistewa Sûriyê û hêviya herî mezin e. Ji ber vê yekê yanê em bêjin hêviyekî ku êdî Sûriyê were ser hevdû behsa yanê le merkeziyê û êdî çê bibe vaya ji xwe hêviyekî bi vê rengî tune yanê em Di vê alî de yanî tesrîhatên siyasî tên dayîn em ew nakin yanî lebûd wek te gotiye dibe yanî siyaset bi vê rengî were meşandin lê di kêlekê re amadekariya wê mesela ez dixwazim ser nêrînê te jî zêde bikim mesela karin li ser hidûda ser sînora her çiqas girtî bin jî amadekariyê mesela em bêjin muwezefînê xwe yê ê pasaporta ê cewaza karin li wê derê deynin karin ê nifûsa deynin karin ê sicîla deynin em bêjin ê gumrîka li ser hidûd muwezefînê xwe yê ê gumrîka deynin vana hemû yanê amadekarî ne heta welew heta sînor girtî bin jî demê pêşvebûn her tişt amade ye û wê muxeteb jî were girtin di vê alî de zanê. Yanê mehkeme yanê tiştê me gotî muesesetên id herêmî ji xwe hene em bêjin wek mehkeme ê milet e muesesetên herêmî hene ema niha amadekariya ya ya em bêjin bi giştî bingehê dewletê were avakirin. Amadekarî wek te got tişte ê balefirgehe matar yanê were kirin dîsa mehkeme ê Dewletê bi rastî gelek muwezefîn yanî karkirên ku kar dikirin di nava mehkemê dewletê de em bêjin katibê nifûsê bûn ê ku di daîrê nifûsa de kar dikirin, sicilata de kar dikirin heta di gumrîka de yanî piraniya wana jî kurd bûn. Piraniya wana Kurd bûn dikarin vana vegerîn em bêjin gelek hene belkî di herêmê de hene kar nakin gelek hene li aliyê Şamê wa de ne gelek hene derketine ji welat karin yani dîsa vegerin karê xwe îşê xwe dest bi wê karî bikin tecrübeyê mezin hene bi vê rengî bingehê dewletê tê çêkirin yanê ez dibêjim yanê ez tevî nirina te dibim 100% Ev tişta cihê xwe de ye dest pê bikin, dest bi avakirinê bikin û dereng jî nemînin û alîkarî ji her kesî yanî ne tenê alîkarî wacib ji me her kesî çi tê xwestin em jî di vê alî de eger bi nirînekî bê di warî fiil de bê em her kes gereke destê xwe bavêjinê em bi hevdu re ava bikin. Ser vê mijarê karim vê bêjim. Wekî dîtir ser dixwazê ser nirînên birêz Aldar Xelîl wan bi rastî dixwazim giştî va tiştna bêjim. Ji serî de ez bi rastî spas dikim bi taybet rêveberiya xweser karê ku tê kirin, nirînên ku hatin dayîn, bangên ku tên kirin, tesrîhatên ku çêdibin. Ez yanî gelekî spas dikim û bi rastî ciyê rêzê ye û ez silav jî dikim. Yanê hem ji bo tesrîhatê hatin dayîn ê bi taybet dixwazim nirnê xwe li ser ê birêz Aldar Xelîl bêjim yanê dixwaze viya bêjê tabî wek te got bi awayekî zelal çênabe ku bêjê va ya em ê perçe bikin an jî va perçe bûye na. Ji xwe vaye tê gotin yanê êdî hêvî di şerê de nemaye. Hêvî di şerê de nemaye, şerê qewata wî nemaye, ew Sûriyê temsîl nake, ew ya tu muesesetê dewletê temsîl nake, ti kes te muxatab nagirê, ti kesek li aliyê te tune ye, ne gelê Sûriyê bi te re ye û te Sûriyê perçe kirî. Yanê dixwaze vê bêjê te Sûriyê perçe kirî. Heke îro milet te naxwaze tê wetayê ku perçe bûye çaxê bi nav dike dibê ê beravê te naxwazin, durzî te naxwazin, suniyê mu'tedil te naxwazin, ji xwe rojavayê Kurdistanê yanê te naxwazin. Çaxê ku vê hemû tiştî dibêjê tê manê ku perçe bûye û çûye yanê. Ev ev wetayê wê ye yanê. Çima behsa 5 parça kir? Erê tabî nikarim bêjin va îşte bi navê em bêjin herêma fîdraliyê pêncemîn. Tabî ev gotinê bi rastî çaxê min guhdarî wê xîtabê kir yanî bi rastî min bi hinek hevala re jî parve kir. Yanî ev ya tehlîlên mamosta Salah û gotinên wî û şîroveyê wî ê berî vê 4-5 sala hemû îro pêk hatin. Eva hemû îspat bû, bû pênc perçe, pênc reng çêbûn yanê di Sûriyê de. Demekî bûye yanê bi rastî jî wek te gavidî gotine got ya hege nifûsên di nava Sûriyê de mesela dewleta yanê em bêjin Emerîka aliyek birî, Îsraîl aliyek bir û Rûsî aliyê sahil bir û em bêjin hege şereekî ye ya jî wek nifûsên Tirkiyê ji xwe em bêjin ortê bir mesela aliyê Idlibê wan va bû pênc perçe xwe wan perçe kiriye. Wan perçe kirî dewletên mezin perçe kiriye û çûye yanê. Ne te zanî yanê pêwîst nake ê me derkevin bêjin va île em ê perçe bikin. Ji xwe perçe bûye çûye ema di vir de îşte ev niqta îstîxlalkirin muhim e di aliyê me de. Dewl êdî perçe bûye xwe bike dewlet. Nêzîk te yan çaxê te xwe kir dewlet te bingeh çêkir te te daîrên dewletê çêkirin êdî dimîne tenê îtîraf bi te were kirin û resmî were îlankirin. Tenê ev dimîne yanî roja wê jî ez dibêjim gelekî ne dûr e mamosta Selah. Ew roj jî ne dûr e û ez ne dibêjim fîdralî û ne dibêjim konfîdralî serxwebûn e yanê. Yanê eva dike hemû bi hevdu va girêdê mesela em bêjin girêdayî wê vê tasrîhatina çaxê tasrîhatên gelekî bi quwet in yanî gelekî bi quwet bû. Ji hinek kesa re jî em bêjin ji xwe ê me nikarin açiq bêjin em jî li vê derê ez bim tu bê û milet bê kî derkevê êdî dibê ge em bi kevçiya jî bixin devê wan de bêjin mast êdî xelas Sûriyê perçe bû yanê çaxê dibêjin mentîqa pêncemîn yanê perçe bû çû em jî li vê derê şîrove bikin. Û dîsa girêdayî ev nirîna ya jî em bêjin banga ê birêz Mesûd Berezanî vê hêvarî jî te xwend ê berî wî jî ev jî girêdayiyê wê ye yanê. Girêdayî vê em bêjin tesrîhê ê birêz Aldar Xelîl, birêz Îlham Ehmed û û civîna Dol Hesekê çêbû hemû girêdayî wê ye. Ege yanê xwe li ser lingê xwe bigirin û em jî hene êrîşekî çêbû ya jî îtîradekî li hember vê çêbû ji xwe Hêzê Kurda hemû bûye yek yanê ev ye jî mesajek e. Pêşmerge û em bêjin. Qesede bê heta em bêjin gerîla bê jî yanê hemû hêzê Kurda bûye yek quwetekî bûye destekî li hember ey êrîşekî Kurd hemû amade ne yanê eva tê vê manê. Dîsa tiştê baş bi rastî jî gelekî pêşketin tê de hat çêkirin dîsa ev hemla ku yanê li ser vê layvê hate destpêkirin û Zû de yanî ser meselê îslahiya hewl dan ku dengê serokatî were hindakirin yan jî hinek em bêjin destê tirka tê de hebûn û dengê serokatî hinda bikin û bêdeng bikin. Ev gavên ku hatin avêtin çi li Bakurê Kurdistan bê, li Rojava bê, li alî Ewropa bê ji bo azadiya serokatî bangê birêz Qereyilan em bêjin giştî yanê ê Qendîlê rêveberiya pkk dîsa ê rêveberiya xweser eva hemû yek dengeke yanê mesela serokatî derkeve derva wê çaxê ti pirsgirêk ji ti kesî re namîne. Hem tevger karê hevdîtinê rehet vê re bike, dewleta tirka jî karê rehet ya bi awayekî zelal resmî vê re hevdîtina bike, dinya hemû karê vê re hevdîtina bike. Ev nê ku dibêjin Birêz Ocalan dibêjin li dijî Îsraîl e. Ocalan bila az bila azad bikin Îsraîl jî erê vê re rûnê. Ez bawer dikim Yetenyahu bi xwe jî erê vê re rûnê bila wê çaxê bi xwe bibînin bi xwe fê bikin ka rast birêz Ocalan dijî Îsraîl e a na ka dijî Amerîka ye a na ka li dijî nizanim em bêjim bi perçebûnê re ye a na. Bira bira fikrî wî ê ê Ê civaka demokratîk bira nas bikin yanî wê çaxê bi awayekî zelal Ewropa hemû bila here vêre rûnê. Kesê ku pê qenaet nebûne refd dikin du dê bila herin pê re rûnin. Çaxê ku azad bû wê her kes kare pê re rûnê. Lê demekî ev heye yanî demekî ew jî vê rastiyê zanin ku serokatî bi rastî heke derkeve azad bibe mamoste zanê birêz yanî Rêber Apo heke azad bibe wê rastiya Nerînên her kesî û îtîradê her kesî zelal bibe. Wê her kes pûç bibe wê çaxê. Wê çaxê fikrê Rêber Apo bi ser dikeve bi rastî jî. Belkî ti gelek kes hebin nika cesaret nekin vê re rûnin jî. Heta di mistewê reîsên dewlete de bin jî cesaret nakin vê re rûnin. Rast. Ji ber ku muamarê li serî wî kirin û tiştê hate serî, ez bawer dikim azadiya Rêber Apo wê rê li pêşiya çareseriya gelek tişta veke. Heta rê li pêşiya çareseriya Rojhilata Navîn û heta pirsgirêkên dinyayê jî wê rê li pêşiya çareseriya wê jî veke. Ez karim vê bêjim eger pirsê te hebin diyalog bê baştir dibe. Islahî xwe paş dibirin gelekî niha. Niha yanî herî ke dibêje ez welatparêz im û dema wî karî karî wilo yanî Taban ê hate naskirin ji xwe hate naskirin. Ev yanî hereka ana hereka îro û duho sibê ye. Hemû tiştî zanî û hemû tê secilandin. Û ê keta karê islahiya da yanî xuya kir. Û em dibînin heta li xwarê jî çiqasî wilo paqijkirin û hê maye gelek jî. Hê gelek maye. Yanî li gorî nerîna min jî min dît ino hemû tiştî zû zû ecele û hemû tiştî bikin û keza wê nakê tesîra wê nakê gelekî ya selbî hebê. Bi rastî jî parçebûn çêdibe gelek muşkile wê peyda bin û na. Fe ew jî dixuyê yanî li gorî ez lê dimeyzênim bi zanebûn dikim. Û em naxwazim behsa va tişta gelekî jî bikim kûr û dûr bes ez dibêjim her însanekî bi şaşîtî keta karê islahiya de dikarê vegerî. Û siba zê behsa vî nake vê meselê jî kim û meselê tarîxî dîrokê de jî kim ino gelek Hebûn di wextê serok de şaşîtî kirin û şaşîtiyek gelek gelek mezin. Bes dîsa serok furset da wa. Yanî hinek hebûn şaşîtîne wil qasî mezin kirin di wî wextî de yanî hukmê tinebûnê pê hat. Û dîsa jî serok destê wanakê girt û û ew xistina etimê de û eğitimê de û diyareke dî Tirkiyê û furset da wa û niha bûne qehreman jî ew na fikra ha ji bo em zanibin. Bes em naxwazin va tiştê hanakê gelekî ser ê hazir bes em ê ku ser hineke şehîd ketî em ê bêjin çend furset dan û ew na. Yanî ê ku ketibû karê xerab de û ji wê ku serok derkevê wê meselen wezînakê ne baş bê û wê wê keza te re hûn şaş in gelekî şaş in bil'eks ku tu vegerê niha û tu dev ji islahiyetê berdê û tu vegerê fikrê serok Abdullah Ocalan û ewna ewel yek wê bi te re sekinê ku serok Abdullah Ocalan e wê ji we re bê pişt jî û ev name dîroka wî de xwendiye tedî min serok nedîtiye ê min û ez neketime vê hereka ha de ke karê praktîk û ewna bes bi xwendin û û dîroka wî û dîrasê ku min çêkirinî serok Abdullah Ocalan furset da gelek hevalê xwe. Û gelek ketine şaşîtiyê ji niha ê mestir de û ketine karê islahiya de jî û vegeran û mecal da wana û efû kir û karê xwe baştir jî kirin û şehîd jî ketin. Divê em vê heqîqetê ji bîra nekin yanî. Yanî ê di zina wî de wela niha tirseyê ku serok derkevê û gelek şaşîtî hatine kirin di wan salê çûyî de û ewna wê muhaseba wî werê kirin û û gelekî wê jê re nexweş bê, tarat gelekî şaş hevalê hêja. Divê tu li dîrokê vegerî û tu şexsiya Abdullah Ocalan xweşik û fikirê wî nakê fêhm bikê. Ji ber ku min tarîxa wî de gelek xwend ino gelek hebûn hatine efûkirin û sibe zê behsa vana mewdûa bêhtir jî kim. Eger tu xwazî tiştekî zêde bikê kerem ke. Li ser vê mewdûyê ji xwe tê siba vekê bes ez kinayî bêjim ser xusûsiyetê Rêber Apo dixwazim bêjim di vê alî de. Rêber Apo taybetmendî wî yanî însanekî di dinyê de weke Rêber Apo mutewadi'h tune ye. Însanekî gelek mutewadi'h e. Yanî însanekî çiqasa zeîf bê, çiqasa li ser çûkê xwe ketibe nikaribe bimeşe Bi qasî hevdî mûyakî jî hêvî di wê şexsî de mabe, Rêber Apo bi wê hevdî mûyê digire û bi qewet dike û hêviyê dide û wî li ser lingê wê dide sekinandin. Bi rastî jî yanê mînakê vê jî gelekî zêde ne yanê Rêber Apo ti cara şexsiyet nayêxîne, şexsiyet ava dike. Her dem şexsiyet ava kiriye. Yanê însanekî bi rastî çiqasa xirab bê jî em bêjin di nav rêxistinê de ya heta di nava civakê de însankî herî zêde kar jî xira kiribe, xirabî kiribe carekî dîtir hêviyê didiyê, hêvî dê mecalê didiyê û heta manseb jî didiyê yanê mecalê kar jê re vedike dibêjê tê here min îmkan da te, min fikir da te here xwe ava bike mecalê didiyê yanê. Çikî Rêber Apo Yanî rastiya civaka Kurd tehlîl kiriye ku civaka Kurd çiqasa dijmin pê leyîstiye, xistiye û şexsiyata civaka Kurd vala kiriye mamoste. Ji ber vê yekê ti carî bêhêvî nêzîkî şexs nabe. Ji ber vê yekê Serok Apo kitaba Meselê Şexsiyê esas girt ji bo ji bo avakirina yanê em bêjin tevger ya ê pkk. Li ser wê esasê hereket ava kir. Meselê şexsiyê jî ji bingehê civaka Kurd de heta ji beriya dîrokê de dest pê digire. Zanê Rêber Apo behs dike dibêjê beriya dîrokê û piştî dîrokê. Ji wê demê de em bêjin bi rastî dîroka beriya milyonê sala însan çawa çêbûye, pê re tê hemû civakan û ser civaka kurd û şexsiyetê digirê dest û ser vê esê çawa pê hatiye lîskandin ji alî dînî ve bigire, ji alî çandî ve bigire, ji şera de bigire, em bêjin alî psîkolojîk de bigire, bi hemû aliya de çawa şexsiyet hatiye valakirin digirê dest. Ji ber vê yekê Rêber Apo ti cara şexsiyeta tune nake, ava dike het yanê heger heta tu xirabî jî kiribe ji bo ku şexsiyet li xwe vegerê Rêber Apo mebdeê rexne û rexnedayînê ava kir. Rexne û rexnedayîn. Heke te rexnedayîna xwe bi şeklekî rast li ser esasê cewherî ku tu xwe ava bikî û li xwe îtîraf bikî, tu hêvî bidê, hêvî bidê xwe û bidê tevgerê û bidê bidê Rêber Apo wê çaxê mecalê karkirinê û mecalê em bêjin tu tu dewam bikî û jiyan bikî û û xebat bikî, mecal jê re vekirîye Rêber Apo şexsiyetekî bi vê rengî ye. Yanî ti kesî ti carî jê re nabe êdî xilas tu tuneyî, tu nikarê bikê, tu evî ev xusiyet li ba Rêber Apo tune ye. Girêdanê girêdanên yanî tev nirînê te dibin ku siba mijarekî bi vê rengî vebê Rêber Apo tabî azadiya wê wê rê li pêşiya em bêjin gelek çareseriyên şexsa jî bigirê û çareseriyê em bêjin pirsgirêkên bi giştî jî digirê ê civakî jî bigire û ê kurd jî bigire wê rê li pêşiya vê çareseriyê vekê. Yanî îslahî di vê alî de wek te gotî bi rastî jî yanî hinekî Xwe komî ser hev dibikin yanê ev karê ku tê kirin ji zirar e û ne kar e. Yanê ji zirarê zêdetir wekî tê zirarê digîne şexsiyeta xwe jî û digîne karê xwe jî û digîne karê bi giştî jî yanê wê çi fayde bigire. Mesleheta te yî şexsî wê heta ku derê herê yanê. Heke mesleheta welatê te nebe wê mesleheta te yî şexsî tê çawa biparêzê. Mesele di vê derê de ye yanê. Ez naxwazim têkevim wê yek te sibe da mijar vekir em kan li ser wê hinekî kûranî binirxînin. Baş e siba bi kul hewal em ê behsa vê mewduê kin ez ê nemûne jî ênim ji ber ku yanî gelek hevalên hene. Bi rastî bitirsin. Yanî Serok Abdullah Ocalan nas dike zanê çiqas hêbetek e. Û bilakis ku Serok Abdullah Ocalan derkeve wê bê pişt ji we hemû re. Û ti carî nabê weke dibêje dar li ser we. Û gelek ji wê natirsin. Û ez ê nemûna ênim di tarîxa vê hereka henakê de çend cara serok furset daye hevalina xwe ketine karine gelekî gelekî yanî xerab de û ji niha jî xerabtir. Fe ji bo wilo ino cesaret cem gelek hevala çêbibe wewna ku vegerin li xwe û bilakis û heger karekî xeletî çêbû û kete karê islahiya de bê hemdî xwe û keza wewna vegerî û ya muhim ev e. Spasiya te dikim hevala Zozan û inşallah sibe careke dîtir kê em ê bêhtir behsa vî mewdûyê hakin. Gelek spas, spas dikim mamoste ji bo te jî ji bo keda te jî bi rastî tu wextê xwe gelek didê ez te jî spas dikim.